لبیشکێکی نێزێ شست ماڵên Kurda hene. Ev mal ya Hadiye Paşa ye li navenda Bişkekê. Malxa malê pêşvaziya mêvanan dike. Di rastiyê de ew ne ku mêvanan, zar û neviyên xwe pêşvazî dike. Di vê malê de hem karmendê dewletê heye, hem xwendekarê zankoyê heye, hem zarokên dibistanê hene û zarokên ku diçin baxçê zara jî heye. Bêguman zimanê derva Rûsya, Qirgiziya lê zimanê vê malê kurmancî ye bi saya xudanên malê. Masa guhê me îsa ser Kurdistanê ye, dilê me de Kurdistan e. Em çi qayî xwe ew dikin, çima zimanê dê em xeber didin, înşallah rokê bê derê Kurdistanê li me veve. Yê veve jî em ê pêra şavin, loma em îsa hema hîviyê bûn. Kurdîtî dilê me de, heta dinyayê bin, heta em wê de diçin, heta me em saxivin digerin, wela kurdîtî dilê me de. Ez bûka rojî, qîzê xwe rojî, neviyê xwe rojî ez gişkê re divêm zimanê Kurdî. Hûn devrane, hûn hevala re heka re xeber din. Hûn hatine mal tevay. Te dê re, kalkê, pîrikê re zimanê Kurdî xeber din. O evê çûçik ez çi dibêjim, divê ez te fehm nakim tu çi dibêjî, min re zimanê Rûs xeber de. Ev herdê mezin, ev qîzê min e malê dane. Divê nevî gilî fehm dikin, cavan didin. Neviya jî fehm nakin, divê te çi got, Ûrsî divê, te çi got. Ez divêm haya bizan ve ev ziman Ûrsî jî ez dizvirim ne kurmancî. Hem niha mêvanin, mêvanê vê erdî ne, ev ne erdê me ye. Hem dixwazin hene erdê. Dayika me hermişe me ra digot. Digo hûn hes kin bimînin Kurd, hûn gere zimanê xinda nekin. Ziman her tişt e, ji bo însan. Lema jî ez gelekî ji bavê dayika razî me. Ew ê îsa terbiyet daye me, em min jî îsa ça dayika min ra digo, îsa jî min ça cihêz qîzê xwe ra digot. Em çi qasî ji destê me tê, em di qîzê xwe ra dibêjin. Em dên wî tiştî xinda nekin. Hûn dayîkin. Bav sivê diçin êvarê tên, gere ev ji tişta dayîk xayîk e. Lema çima divên zimanê dayîkê. Ramelê kolkê min cî cinet ve. Hesreta dilê bes Kurdistan. Rojê hemû rom ez zarok min ra ji walê digo hesreta şo bêjim hatû bi vira da em rê xwir kerê. Lê hesreta dilê di Kurdistan tane ma. Îsa jî bavê min apê me wana zaf dixwastin biçana Kurdistanê. Wek delegatsek çûn bûne mêvanê serok Maqsûd Berzanî qebûl kirin, gelek qedr qîmet derbas kirin. Roja îro jî em jî niha zarokê me jî çavekî şikî rast ez xwe sal nîvekî zêdetir ez Kurdistanê mam. Nêta dilê min eko bes Kurdistan e. Xwedê me bê millet bê welat neke. Ziman jî rast e meriv dar bi îşîn dibe koka xwe ve însan bi zimanê xwe mezin dibe. Zimanê me ça bêjim bîna ala me ye, zimanê me ça ji bo milletê me nîşan dike. Em ziman hene, ceme ziman heye, em guranin, em kurmanc şêrin. Kurmanc gelek hinda kurman hene mêr. Gele planê me hene naka em ez dikin ji bo Kurdaş û zimanê Kurdî hinda neve. Em ê mekteba Kurda vekin. Ne gotina me gotina xwedê planê me hene kitêbê Kurdaş dibînin. Em ê vira melma ra bixeber din kî zimanê Kurdî dikare zarokê me bide xwendinê da. Me ji bo yerê jî xeber de înşallah em ê xewata ji bo Kurdî bikin ji tu zimanê me Kurdî hinda nevek. Zimanê Kurdî ez ha hesab kim zimanê Kurdî hinda ve millet jî hinda dive. Problemeke mezin ji bo înternetê. Şevrozar qedernane devro înternetê dane. Ji bo wê jî înternetgir Rûsî ye. Ji bo wê gelê zar xwe didine ser Rûsî.
لی پروبلم که مزنه گره کور جوی پروبلم مال دا دی باف توایی و پروبلم دوست کن جبوی زاروک هرمیشه کردی خبر دن ام به زمان کس نینن اجی 16 سال هاتم و مال خاصی خزریخ از زارخ 3 زاره منن گلکش خاصی خزریخ از رازیمه اوجی زاره مرا کردی قصه دکن شیرت دادن کال پیر کن از گلکش آمه که من چوچک جی روسی قصه دکن از جرا دویم روسی قصه نکه کردی قصه کن گویخ نادم فهم دکه هر تشتی فهم دکه تنه نکاره قصه کن از خمش شهر هر تشتی دکم دستم دا جنینه چتنه گلک چتنه از هست کم قصه کن ده چه ده مکتب همون تشت روسیه زاریم مزن خبر دادن زاریم چوک جیگ دکن و چوک هنکی اینترنت تلویزر دنیرن اونو با ورسی خبر دادن قرقز خوشی گش ورسی خبر دادن گش سر ورسانه لی اونو نکود اگ دکن جی قرقزی جدوین خبر دن زاریم اگ دکن دوین قرقزی هند دوین جی لی تا گش سر ورسانه سر ورسی خبر وقت دیاره اخفتنا بزمان کردی ایرو دوی مالباتی در راست به اتوریته مزن مالی و تیدوماندن و هر کتمنا نفرین مالباتی بچوکتر دبه ریجه اخفتنا بزمان ماکیجی کمتر دبه که اوجی دیارده بر بچاو یا ربش جواکا دیاسپوریه کمشداده رو داو بیشکک